Êvara bi xêr. Ez mamoste Mihemed Çamo ji bajarê Amûdê me û ana li bajarê Amûdê me. Taban ez ji karê xwe dûr ketime bi sedemên siyasî di 2017 de. Hêja Elî Kolo pêwendî bi min kirin û xwest em hinek pendê Kurdî şîrove bikin. A ewil dibê bûyî benkê du hebanê. Heban di ferhenga kurdî de hatiye kîs. Bi rastî piştî me pirsî îxtiyarê me gotin heban berê meşk bû. Ew meşkaya agok tê de mas dixistinê û li hev dixistin dikilan rûn û dew ji hevdû dûr dixistin. Ew heban e. Fe benkê wê jî hebû dema ku gimaz xistinê devê digirtin. Çi lê girê dan wek benkek hebû lê girê dan ew benk dirêj bû tebîa xwe. Fe dema ku ew masteya dikilan dibirin û tanîn diriya hebanê ew heban diçû kwîdekê ew benik jî bi dû de bû. Ev pend tê gotin ser kesê întîhazî, ser kesê dûvkê xelkê bi, ê go gi xelk çi bêjin ew ji wek wan bêjin. Ev tê gotin heban yanî ji ser kesê întîhazî re ê go gi mewqif ji wan re tune bi, ê rayê ji wan re tune bi, divê bûyê benkê dû hebanê yanî bi dû xelkê de ye. Penda dua dibê baweriya baweriyê bi sê tişta neke. Bextê dinê em ê ku yo ku ev ê ya şîrove bikin ew em ê şerh bikin. Taban bextê dinyê. Dinya dema ku gijêkir tê û xweş tê dibê ti car pê bawer neke heyê biqulipe. Û bi gelek hesar jî hatî qulpandin ev dinyaya ya Em ê ser weda îqtisadî. Wedayê wan gelkî xweş bû û rokê ji roja vegeriyan. Ya ema wedayê wan ne xweş bû, xweş bû. Fe ti carî însan baweriyê bi bextê dinyê neke. Ji ber bextê dinyê ti carî û ti car alîkar bi merova re nake. Dibê padîşahê kuştinê, padîşah melek e. Ew melikê kuştin kiriye, zilm û zor kiriye, ti carî dibê baweriya te pê neyê. Ji ber kesê ku gidielime tişkî dibi teb'e pê re, îhtîmal heye rokê ji roja ku gi ti pêr şaş bibi, ti pêr wilo te jî bikuje. Fe kuştin dibi ji seqafeta wî, dibi ji nerînê wî, dibi ji ro'ya wî. Fe ew tê vê wateyê, vê manê ino patîşahê kuştinê jî ti carî bawerî pê neyê ji ber zilm berê kiriye, kuştin berê kiriye, xiyanet berê kiriye ti carî baweriya mero pê neyê. A sisiya dibê malê dinyê. Malê dinyê berê kurda jî gotiye qirêja destayî yanî tê û dire. Fe mirovê ku gi wedayî xweş bibe ti carî nebêje wela ino hew e, ino baweriya vî malî tê. Wek qirêja destayî wê bê wê her jî. Fedvir de ev jî ti carî baweriya mero pê neyê ji ber gelek cara dem û dewran li mirova diqulipin. Ew kesê berî ana me got dewletî bin feqîr dibin û feqîr jî dewletî dibin ev mana vê ye. Yek heye a siya dibê bejna xwe neelimîn kiras û xeftana û zikê xwe neelimîn dinana. Taban ev tê wê manahan tê wê wateyê ku insan bielim ser çi wê bibe tebî wî. Fe gava ku yek bê dibê bejna xwe neelim di Di kirasa berê gotin ku xeftan û kiras û ev cilê kurdî bûn. Xeftan hebû, kiras li xwe dikirin. Fedbêrî neelimîn di dua ji wan. Timî berayek bi. Ji ber ew yekaya îhtîmal heye dinya wek berî ana me got li te biqulipe. Û zikê xwe jî neelimîn dinana. Yanî di cara di dana nexwe. Îca hinek dibê di dan û hinek dibê di nan. Fe yek zikê xwe neelimîne di cara bi xwe. Xwarina xwe kêm bike ev jî tê wê wateyê. In û îhtîmalê dên rokê ji roja li astengî bên pêşiya te, feqîrbûn bê pêşiya te, zerfek bê bi ser te de, tê di wî zerfî de karibe xwe bimeşîne wedayê xwe. Yanî ne timî wê wedayê te xweş be. Ev mana wê ye. A çara dibêje çi? Dibê bi ser stiriya çavbeloq de mîz nake. Stiriya çavbeloq ew jî bi direnga di welatê me tê jêr gotin. Yek jê kelbeş dema ku mezin dibe li kêleka riya ew stirîk heye wilo mezin e. Gelek devera jêr dibêjin stiriya devê û li gelek derya devera jêr dibêjin stiriya çavbeloq. A din stiriya din a ku jêr bên çavbeloq ew stirî zerk. Stirî zerk dibe wilo girêkek biçûçik piştî ku giş dibe wilo stirîk zer e ew stiriyê wilo ditewin û girkî hişkin. Ew stiriya çavbeloqê. Wateya vê gotinê. Taban li deverna heye li Amûdê ana bi rengekî dibêjin û li cînê din bi rengekî din dibêjin. Em ê bên ser vê ya. Ew striyaya bi kêrî tişkî nayê. Bi kêrî tişkî nayê. Ew ser kesê heqûd dibêje, ew ser kesê zikreş dibêje, ew kesê ku xêrê ji xelkê re dixwaze. Ev wate ser wî tê gotin. Nû heta ew striya çavbeloq, nû ti fêdê ji mîzayî nake, bi ser de jî mîz nake. Taban em naxwazin têkevin warê ilmî de nû mîz di cismê insan de ew çi tehda wê heye, ew mewadê wê yên terkîbî çi ne. Bes elmuhim gava ku bi ser wê stiriyê jî mîz nake, ew mîza pîs li wê stiriya pîs jî nake, bi mehna gelekî çavteng e û hesûd e û heqûd e. Fe ev wate tê gotin li ser wan kesa wek me got, ew kesê ku gi xêrê ji kesî re naxwazin, dibêjin bi ser stiriya çavbeloq de jî mîz nake û li Amûdê tê gotin bi tiliya kul de jî namîze. Nefsa maneyê ye yanî tu bi hacet yekî bi te her cem tişkî jê bixwaze ebeden umûrê te nameşîne ji terbiya wî, ji seqafa wî, ji ru'ya wî wilo terbiye bûyî nikare alîkar be bi te re. Û saeta we xweş be û gelekî spas ji we re û bi xatirê we.